Sûcên şerdike, felemez ulu. Li Rojhilata Navîn di çarçoveya pêşketinên ku pêk tên de plan û projeyên nû di dewrê de ne. Di vê rewşa aloz û hesas de hemû welatên li Herêmê bi vê armancê ji bo ku destê xwe xurt bikin di nava hewldanan de ne. Bi taybetî rewşa ku li Sûriyeyê derketî holê rê li ber gelek pêşketinên nû vedike. Dewleta Tirka dagirker û qirker jî hewl dide ku ji vê rewşê siûd bigire. Bi taybetî desthilata faşîst a AKP û MHP êrişên xwe yên li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev demeke dirêje dixwaze di nava van planan de cih bigire. Di vê çarçoveyê de bi destê komên çeteyên mîna Artêşa Millî ya Sûriyê gelek komkî jî pêkanîn. Êrişên komên çete nebesin, êdî ew bi xwe daket qadê û dest bi êrîşan dike. Bi balafirên şer, balafirên biçek ên bê mirov bi nesaziya herêmê serûbin kir. Dewleta Tirk bi tirsa ku ji ber van sûcên xwe yên şer ên li dijî mirovayiyê bêdarizandin, niha li Herêmê di nava hewldanên cuda de ye. Pêşveçûnên ku li Bakurê Kurdistanê diqewîmin îşareta vê hewldanê ye. Erdnîgariya Tirkiyê di rastiya Rojhilata Navîn de ji bo hêzên navneteweyî her dem bûye xwedî cihekî girîng. Ev hêz ji bo ku li Herêmê planên xwe pêk bînin, gelek caran di çarçoveya berjewendiyên xwe de nêzîkê dewleta Tirk dibin. Tê zanîn ku ji bo pêşî li armancên wan neyê girtin, gelek caran bi awayên cuda müdaxeleyê siyaseta Tirkiyê jî kirine. Komploya navneteweyî ya li dijî rêberi Apo pêkhatî yek ji van mînakan e. Serokwezîrê Tirkiyeyê yê wê demê Bülent Ecevît bi gotina me jî fam nekir ku Amerîkayê ji bo çi ocelan re destî me kiriye, li xwe mikir dihat ku haya wan ji siyaseta li ser Tirkiyê tê meşandin nîne. Hêzên hegemon li gor bercewendiyên xwe û planên li ser Herêmê Tirkiyeyê bikartînin. Rastiya ku Tirkiye ji bo welatên Rojavayê bûye giravek, di roja me ya îro de jî dewam dike. Gelek caran em bûn şahid ku ev welat bi destê Tirkiyê ango ji Tirkiyê xwestine müdaxeleyê hinek deveran bikin, ango wan bikişînin nava siyaseta xwe. Di çarçoveya vê siyasetê de li Tirkiyê desthilateke çete hatiye avakirin ku hemû qatil, tecawuzkar, eroyînkêş, diz û ji rêderketiyên li seranserê cîhanê xwe lêgirtin. Ji ber ku karakterê desthilatê jî dişibiya vê rastiyê, di mijara rêveberina wan de zehmetî nekişand. Lewma dema ku em li van 22 salên dawî yên Tirkiyeyê de nihêrin, tê dîtin ku rêjeya sûcên terora dewletê çi qas zêde bûye. Ev sûc di destê komên çeteyên ku di nava desthilata AKP û MHP de bi cih bûne pêk tên. Dewleta ku teror bûye karakterê wê yê herî mezin, roja ne li dijî civakê sûcan dike. Mafêjin, karkar, xwendekar, cotkar, esnaf û pêkateyên herêmê dixwe. Wan tune dihesibîne, gelo dikare çi qas li dijî bêheqiyê tê bigoşe. Ger îro behsa terorê tê kirin, divê beriya her tiştî em li ser têgeha Tirkiyeya bê teror rawestin. Dewleta Tirk her çi qas xwe wekî dewleta teror nebîne jî, di rastiyê de ew bi xwe terora herî mezin li ser civakê û gelên Herêmê dimeşîne. Êrişên li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrişên terorê ne. Dagirkirina şarederiyên Dem Partiyê terora li ser îradeya gel tê ferskirine. Bi 10,000 girtiyên siyasî ger îro di girtîgehan de bi awayekê bêqanûnî tên ragirtin, ev terora siyasî ye. Bi hezaran kesên xwedî pîşe ji ber nêrîna xwe ya siyasî ji civakê tên wê derkirin. Ev terora civakî ye. Ger îro bi hezaran çeteyên ku navê wan û navnîşana wan nayê zanîn li Tirkiyeyê bûne milyarder û gel jî di nava xîzaniyê de ye, ev têwateya terora aboriyê heye. Bêguman mirov dikare vê lîstekê hinek dirêjtir bike. Kurd û Kurmancî li Tirkiyeyê hemû beşên civakê dibin terora desthilata AKP û MHP de ne. Tişta balkêşî yên ku herî behsa terorê dikin ew bixwe ne. Bêguman beriya her tiştî di vê civaka Tirkiye di warê îdeolojîk de xwe ji vê siyaseta ku mehkumê desthilata yekperestî hatiye kirin rizgar bike. Ji bo vê jî pêwîstî bi perspektîfeke hîn xurttir a li ser lihevkirineke civakî ya berfireh mafên mirovan, aw ku edalet, demokrasî û dewlemendiya aborî bê avakirin heye. Ji bo wê jî divê li Tirkiyeyê hinek guhertinên bingehîn pêk bên. Pêşî divê di nava pêkateya welat de aştî û lihevkirina civakî bê pêşxistin. Pêwîstî bi sazûmaniyeke ku tê de nasnameyên cudayên etnîkî, ohlî, mezhebî û çandî di nava aştiyê de bi hev re bijîn heye. Divê cihêrengiya civakî wekî dewlemendiyekê bê dîtin. Divê nirxên hevparên ku di hemû hemwelatiyan de hesta xwe te detînê were bi pêşxistin.
لشونا گوتنا یک پرستیه تیگه ام وره پیشخستن و خورد کرن. دوی جبو پرسکریکان چاره سریم برفره و خواجیهی هریمی، جدایین خواجیهی هریمی و تراوماین دیروکی لبرچوان بگرن. جبو ویجی دوی ریز جکیماران را بگرتن اراده وان بیناس کرن کو بکاربن به اراده خود تولی آوابونا ولات ببن. پیوسته کو پرگالک دادمندی لسر هیم جواک دموکراتیک ورد آمزراندن و به پیشخستن. سردستی مافین مروان و آزادی خو ifade کرنه بخورد کرن. لترکیه جبو پیشخستنا آشتی لحف کرنا جواکی مروف دکاره گلک پینا سیان بکه. لی اگر لترکیه جواکا اخلاقی و پولیتیک نهی به پیشخستن و دوار خودی درکتنا مافین هری بنگهینده تکوشینا جواکی نهی خورد کرن و دمیتو و تیاوان پینا سیان جینینه. جبو کو پینا سببن شوازا جیانا جواکی دوی پیشیره لبر ترورا دولتی یا به دستلات AKP MHP پیشخستن بگرتن. گل سر وی بنگهی لحف کرن و آشتیه که جواکی بیش بکوه دی ترکیه دی دیرو که ده جیه که حق دکه بگره. نخواه وی هر دن ببا ولاته که کجبو برجواندین هزین نونتوایی وکه بیندره که و درزا دویم ده بمینه. جبو که ترکیه دناوا خود آشتی و لحف کرنا جواکی پیک بینه ربر اپو پرسپکتیفا پیوست پیشکش کریه. دوی هر کسی که آلیگری آشتی و لحف کرنا جواکیه خودی لوی پرسپکتیفه درکوه.